Behjenê xwe di nav van deveran de vedişêre. Bang li stêrk û balindeyên penaberbûyî di nav ewran de dike û bê rêberîkirin ez diçim cem wan perwînên spî bi buxçeyan re dipeyivim. Xwe ji şaxên yasmînê re ditewînim, çawa te ji fermiskin re di kêliyekê de demsalek baran çêkir û te di nav helbestên min de gomek av çêkir, bi çi min te pasvaniya min dikin, ez ê çawa bê te xewn bikim, ez ê çawa te ji nû ve dubare bikim, ez ê çawa te ji nû ve dubare di bîrê xwe de nîgar bikim. Bê ku tu nêzik min bibî, bê ku şopên te di dema rêveçûnê de hogirê min bin. Ji min re ye dilê te yê gêj her tim. Baraneke mîna tîpên min in yên ji qeraxên bîranînê derçûn, ji ber tu ne bi tenê ya xemê şevê û çûyîna dawiya rojê di bîra xwe tînî. Êdî ez ji hêsrên te ditirsim, dema li ser rûyê te dimeşin. Li te di nav ketina baranê, li ser nameyên payîzê û rûbarên wê yên reş digerim, li pey bêhna te dikevim, di dema ku li ser rêyên celb û cenaqê de dimeşim, Dema ez gulbeybûnkên şil bi xunav û baranê hembêz dikim, çawa tîrêjên xwe yên binefşî tîrêj dikin ta ji Feratê bikin çemeke bi seyr? Ez êdî bêhtir bawer dibim ku çavên te, ew welatê ku tê de evîn di nav de penageyeke tenê ji xwe re dibîne. Welatekî tê de sîxûr û nûçedar me nikarin çavnêrî bikin. Ez bîriya dîtina te dikim. Fîncana qehweya min dizane çendîn ez bêriya hembêzkirina te dikim û zîz bû. Metirsiyên min li ser şelwera min de nîgar kir û jiya. Ji bona me zivistan baranê li ser boxçeyên ku hevdîtinên me oxir ji wan nexwastibû bariya. Pistepistên me wan zêde kesktir û rengtir kiribûn. Em li gel baranê ne bi hevdu re di katê şevboriyê de mîna dînên êvarê ma ji hevdu werdigirin, bi te re bêdengî û ramanbûnê parve dikim. Min te demsalek evîn bi xunavê şilbûyî, daristanek gul û tirî dîtibû. Li ser lêvên te de ez keskesorê bi maçeke xemgîn xêz dikim. Derdên evîndaran li deverên genî de werdigerînim. Bêdengiya te ya dirêj û bihinxweş û nediyar di tariya şevê de min gur dikin. Lerzên te di nav deriyên girtî de di min de derbas dibin, kî ji bilî te dikare volkanên giyanê biteqîne? Ez heta mirinê bêriya te dikim. Ta dengê te bibihîsim, cîhana tarî û nediyar dihejîne. Min qet ji hewldanên xwe ku dêmê te li ser dîwarên malê de nîgar bikim bêzar nebûme. Di xemgîniya min li goşeyên odeya xwe de bixwîne, xwe ra destî qêrîna evînê di laşên min yan agirî bike. Xwe ra destî qêrîna evînê di laşên me yên agirî bike. Min wek awazeke ker bispêre rehjenên xwe. Dilê min xwezî kir di mirinekê de ku bibe perwînek li ser keziyên te de derzîkeke şîn di kirasê te yê ezmanî û taq de tîtikekê xwe li dûr noqê te dipêçe di hizrê min de tu mîna sirûdeke dirêjî di golê de mîna masîkekî biçûkî. Pêl dibe. Çima? Çema qereçî bi nermî di nav memikên te de û sîngê min de diçe, mîna ayazekê xwe di nav gûşiyan de vedişêre, di nav dar û zincîrên zêrîn de yên ronahiyê me bi wan dorpêç dike, ewrên sîngê te di şîşeya hilmê a te di cejna evînê de diyarî min kiribû rikeberiyê dike, wek awazeke kurdî di navbera Dicle û Feratê de derbas dibe. Mîna keskesorê di nav Efrîn û Kobanî de weke pêteke agir û evîndar di nav Qamişlo û Amedê de gur dibe, wek stêrkeke sor di ezmaneke moranî bi cih dibe. Tu rojbûnekî ji elfebaya azadiyê re, di cîhanên xeyd û koletiyê, tu dawiya peyvanî, dawiya rehjenanî, dawiya girnîjînekê yî ku bi rêya wê ez jiyana valahiyê oxir dikim. Xweştiviya min, dilê min lêvên te yên tenik hembêz dike, dema tu fîncanek qehweya bê şekir vedixwî, bi şîrînî û hingivî mest dibe, di dema ku hilma te di demên ronîbûyî de avjeniyê dike, zinar, şoreşê li ser sarbûnê û kaş û kûşan de di nav çiyayên zîv û dûr de radikin. Ewrên yên di nav stêrkin xemsar de gelek bi hevdîtinê me geştibin, xwe radestî dilê min bike, xwe radestî nalîna destên min bike, dema porê te tev didin, ji nazikiya zendên min dema te ji qerezê sermayê dipêçin, bayê yê ku te dikişîne ez çarhêl digirim, ew zingza min e tenê ye. Ma ez sax im bê te. Bajarê min bêzar e, westiyayî ye û mest e. Pista pista xwînçûyîna min e ber ve jêrî azariyê min dixirxirîne. Ez bi tenê taca pepûkiyê hildigirim, nanê bêbariya xwe dirajim, xwe li ber xêla evînê û darbesta xemxwariya bendewar de ditewînim, tevlî hev xwe ditewînim. Di nav rêyên xatirxwastinê mîna reşatiya mirinê dimeşim, wek firişteyekî şiyar di nav bapêşka giran de berz dibim, bi şopa tunebûnê didim, du şopê tiştê wek bêçarîbûnê di asîmaneke kevnar û rewrewk de dikevim. Tê de rehnî li zengelora min e windayî di nav tariyê de digere. Tu zîzî mîna rûndikanî dema tu henaseyên min bi aramî ji çavên min dihêvojî. Ez û xemgînî du cêwiyên evîndar in bi barên xwe re ji derbasgehên şahiyê dimeşin. Ta em ji nû ve girnijîn bibin. Em du pirtûk in li ser sehneya şanûyê ne, felekan gur dikin. Ewr ji pencereyên me derbas dibin ta herin ezmên û wê bixemilînin. Çûkên razayî çîroka me berî ku razin dibêjin. Dîdariyên me dibe ku pêk werin mîna çi kêliyeke çavrê wek ketina baranê di dawiya Nîsanê. Li ku dengê te nediyar dibe? Li bin amana stêrkan de an mîna gûşiya tirî xwe berdide jêr. Reşiya şevê bi gewrbûna sîngê xwe jê bibe, li ser te dinivîsim gotinin ku ji hemî Tawanbariyên xwe derdikeve, gotinin ku naxwazin rûniştina bêdengiyê li ser kabên xwe, li ser çareyên şikestî dinivîsim, ji amanên kûnkirin nehîbûyî yên ji çavên heyvê tên xwarê bila meyatiya boxçeyan û keçkaniya gulîstanan dilya bibin ji ber ku em du gul in li ser girê. Miştenûrê. Rehnî çîrokên evînê di nav çavên te yên evîndar de didize, ez hîn xewn dikim ku timî gupkirinin memkên te û dagirtbûnên wan. Herikînin tengal û germahiya lêvên te hembêz bikim. Di kêliya maçeke seknandî xemgîniya agirdijwariyê dibêje, Berz dibim ji te re, ji rastê çema ku ji nav memikên te dertê, ta ku di malzaroka te de piştî herikîneke hêdî bicive û bi dawî mîna sûlaveke hêsan di nav rehnên te de tê xwarê, ez ji paş çema pîroz dikevim hundir, di cem perestgehekê kêlek ew sûlava hêsan bi gêjbûnekê hest dibim, Min bi çokdan û misdariyê hest dike, di nav bijangên te de mîna perwîna mizgîniyê berxwe dibim, berva keziyên porê te yî şahberûyî yê derbasbûyî bajarên tariyê ez radibim. Ez hewl didim li ser rêya evînê de biçim, bê ku destê te ji bê re bihêlim ta ku sar nebe û nelerize. Em li hevdû re, em bi hevdû re dilerizin, bi evînê dihelim, nameyên baranê yên ji çûx û bêhindanên me derbas dibin çinî dikim. Yara min, wê peyv Bi te bijîn wek destpêkekê ji cîhaneke vala ji êşa mirovî û zordariya diyareyan, ji cîhaneke rengîn bi rengên hestiyariyê û rûnermiya evînê û çelengiya giriyê. Ji hêsên xwe tevnekî ji. Ji jiyanê dixemilîne lê belê tu dikarî tu nikarî reftarên zivistanê û sarbûna rewşa wê biguhêrî ji ber ku em tenê xewn dikin û dema em şiyar dibin xewna xwe ya mezintirîn diafirînin ta bibe ji tunebûnê û êşê re rikeberê herî tek. Çima di bajarê me de xewn dibin qeşa, efsanên bapîran me wêran dikin, me dikin merovên momyabûyî, em çarlepiya gewreyên sert li ser dikeyên zor û derdan de vedigerînin. Ez bi keviran re dipeyivim, banga stêrkin serhildayî dikim, Ta bi min re xwepêşandana evînê parve bike, wax ji vê sibe rojê xemxwarî û perjengan dikişîne, hez dikim te tê de ey geştyara ku reweştên xwe xelatî çîvîk û çûkan dike bilind bikim. Ji dilberî re xwe çûk bikim, ez rastî dengên te têm, ma neyên bêdengiyê dihejîne. Di dengê min de bonga rûnahiyê vedişêre. Ez ji wê zîndanê hez dikim. Çendîn di wê de hêsrên min e agirî û qêrînên pênûsên yên namrin û ji peyvên bihêrsbûyî rûpelin. Hene. Min di sîngê te de cîndareke navê xwe Azadî livand. Lule pereke hema maye ku bicivile. Min wê wek davekekî niqûmbûyî bi xemgîniyê rakir. Ewa xemgîniya min e. Wek akinciyekî li warên rikeberiyê de ala evîna sor ji xwîna xwe re dikim, ez lêvin te maç dikim heta bêhindana ya tê de mirovahî mirina xwe ya dawî re digihîne. Û di dema tu disojî ji agirê min nifşeke bi şewat dijwartir gurbûn wê zayîn bibe. Em her du mîna kaniyên kelandinê ji hevdu derdikevin. Ji balabûna hêsr û maçên me yên lêvên me wan çêdike û naxwazin qet ji herduka dûr bikevin. Wek ku navîna wan be ku bergiriyê li hevdu bikin her dem. Min te bi dijwarî hembêz kiribû. Min xwezî kir ku rehjena min ji qutanê raweste, ji ber ku min lûtkeya xweşiya têkûz di jiyanê de hizir kir, bi rêya kêliyeke yekîtî wek wê nîne di jiyana mirovahiyê. Tu ew zelaliya yên nivîsên min dike dehl û daristan. Bi hevdû re em ê azadiya xwe bi dest xînin û di tariya zîndana me ya takesî de em ê kulekeke biçûk vekin ta ku di nav de hêvî derbas bibe. Di dêmê te de ez rakêşeriya felekê dibînim, ji nav dûriyên fereh de Ez bi kûrahî bang dikim te, di agirê argûnê de ez gurvedan dibim dema ez li kêlekê wê de rûdinim, dibim êzing, li cîhanekê digerim, min li gewdeya erdê bigihîne, li pêlin darekê an kaniyek av biçûk an bibim Çûkekî ji sertan re stranê dibêje ta ku karibin zaroktiya xwe di şikefta cîhaneke din de vegerînin. Ez timî zaroktiya xwe di çavên te de û çêja şekirê yên di lêvên te de vedigerînim. Gengaziya xewnê di dilopên avê yê ji dêm û porê te derdikeve distînim. Hêsên xwe li ser akinciya neçar de di çavên te de neçar dikim, di wan de herdem dişewitim. Evînê ji zîndanê wê ya nemir berdidim, dil tûq dike û digirî, heta ku bîrên çavan ji avên xemgîniyê zuha bibin, hilmên şevbuhêrkan sar dibiskin porê te yê şahberûyî de diherikin. Û hîn bang li te dikim, di aliyê ku ez bi rêya wê diçim cem te dudil dibim, wek reweşta her kesê hez dike nalîna tiyekî wî berve mişextiyê li ser cade û qadên hevdîtinên ji koçberiyê dibe. Ez dîlê van kîliyan im. Ez dîlê van kêliyan im, dîlê van şevbuhêrkên xemgîn im, dîlgirtiyê dengê bedew yê naxwaze ji sîngê min derkeve, zaroktiya evînê di nav kaxizên min de xewndîtin dike û perdeyên evînê tên girtin ta awazekê ji awazên peyvên min in şewqdayî di vê felekê de gîmîn bibe. Min dihêle ku ez bi te nuqûm bibim, evîndarê xewnê te bim, evîndarê berfa li kêlek pencereya te bim, ta sirûda min di ferehiya asîmanê de nemir bimîne. Tu raperîna min di dilê pela zuha da ji ser bilindî daran va hatiye xwarê gur dikî. Kurtejiyanekê ji çûkan ra li ser awaza min di çaxeke payîzî da pêşkêş dikî. Agirên laşê te di hembêzê min de vê dikevin, hest dikim ku tu bi min ve qemîtî yî, te xwe bi ser sîngê min de berdaye, kelandin di biçimên pênûsa min de gij dibe, xwe ji nû ve li ser bezê li pey te perwerde dike, li benda werîbûna Yasemînê li ser memikên te dimîne, mîna weşîna tîp û pel ji zîndanin girêdanê bi şaxan di xemên te de keserên min bibûn pel min ji hebûna te wateyekî afiran ku tu timî bi avên şîn di cîhana celb û cenaqên reş de biramî. Ez xwe di te de digerim. Di çavên te de li xwe digerim, di wan de li welatekî digerim, hemî neqşa hemî neqşe rewrewk in û erdnîgarî bi tirs û nîgaş in, çavên te gerestêrka min e yê nayê jêbirin ji gerestêrkan û ne kakêşan û ne jî gulstêrk bi wî diterpilin. Em demsalên hevgariyê ne.